Ev pitir ji salekê ye ku Serok Trump Rûsya bi nêçîra dijî wî nav kiriye. Roja Sêşembiyê jî wî hevkarên Robert Mueller bi destêwerdana hilbijartinên meha 11 2018 ya nîvsalê tometbar kir. Li dema ku dîsan FBI bi tometa sîxuriyê hember kempêna wî ya siyasî li sala 2016 da tometbar dike. Hûn çawa hest bi vê rastiyê dikin ku xelk handane destêwerdanê di kempên me de bikin? Gelo hûn bi vê yekê bawer dikin? Tîma qanûniya Trump dibêje di wî demî de FBI li jêr rêveberiya Demokratan kar dikir. Her tişt şaş e ji aliyê hikûmetê ve, ku sîxurî li ser kandîdê partiya opozisyonê dike. Ew jî wek bûyera Watergate e. Ew jî sîxuriyeke mezin e. Ji ber vê yekê ev lêkolîneke bi mebest e. Lê qanûndarên partiyên her du aliyan piştgirî ji FBI kiriye û dibêjin ewan karê xwe bi rêk û pêkî kiriye bo vekolînan û peywendiyên navbera Rûsya û kempêna Trumpî. Çi belgeyên piştgiriya îdiayên sîxuriyê nîne. Ev bes beşek ji bangeşê ye ku Trump dixwaze derxe û bilav bike. Li nav van hemî hirs û nerazîbûnan Robert Mueller li navenda bahozê bêdengiya xwe didomîne. Ev erka şîretvanên taybet in ji bo veşartina çavkaniyan bû lêkolînên xwe. David Abraham, profesorê qanûnî dibêje parêzerê Trumpî stratejiyeka sanayî heye, her tiştkî asteng bike. Stratejiya rêveberê berê yê bajêrvaniya New Yorkê Rudy Giuliani ye ku pitir agahî û îdiayan bîne pêş Amerîkiyan ku me jê wan tevlî hev bike û dawiyê da bêjin êdî bes e tu kesek rastiyê nizane. Li gor zanyarî û bîrûbawerên kevneşopan Robert Mueller wê hewl bide heta meha heft yan ya heşt ya îsal pirsê bi dîmahî bîne. Da ku nebe asteng ji bo hilbijartinên meha 11 ya îsal. Ku wê biryarê li ser wê yekê bide ka kîjan partî wê Senat û Encumena Nwêneran li Kongresê birêve bibe. Li heman demî de bîrûrayên cuda hene li Washington li ser wê yekê ka Robert Mueller wê bigehe çi biryarekê û Koçka Spî wê çawa bersiva wan bide.